Cuneydê Bexdadî di gotineka xwe de dibêjitin, Arif nabite arif heta wekî erdî lê neêt yê baş û yê xerab pê lê bidanit. Û heta wekî ewrî lê neêt sîbera sîberê li hemî tişta biketin û wekî baranê lê bêtin heta baranê li hemî ya biketin yê wî bivêt û nevêt. Nikevê gavê erd yê baş û yê xerab pê lê didanit. Ewr sîberê li yê baş û yê xerab diketin. Her wisa baran wextê tê te xwarê zeviya yê baş diket û yê xerab jî diketin. Ca Cuneyt dibêjitin mirovê arif ew e aha yê wisa bit. Yanî xêrxwaz bit bo mirova hemiya. Bêyî ku ji ferq û cudahiyê bêxte di nav de. Careka dî pisyar ji Cuneydê Bexdadî hate kirin kanê Arif Kîşke ewî aniyê çawa ye meselan sîfatê wî gotî hindike Arif e wekî avê ye rengê wî rengê wî amaniye yê tê de. Belê vê mena vê gotinê jî piçekê berfirehkirin pê divêt. Yanî çawa Arif wekî avê ye çi amanê çû tê de wî rengî de ten. Yanî mutelewin e ne. Mexseda Wî çi tişt ev heye? Yanî her îbadetekê bête meydanê hazir bibit û wextê wî bit, arif xwe tavête wî îbadetî. Lewa tu dibînî dibîj hema veyê vî ye, rengê wî didetin. Meselen wextê nivêj hate kirin, qamet hate girtin, nivêja ferz, arif tu dibînî dêşit qesta nivêjê ket. Nabijde ram çim zikirî ke me nivêjê nakim. Vêtin nivêja çikê gavê wextê wê ye. Wextê bo Remezan arif rojiyê digirit. Wextê bo dora cîhadê arifê li singê meydana cîhadê. Yanî her îbadetekê bête meydanê arif xwe tavête wî îbadetî û wî îbadetî diketin. Lewa Cuneydê Bexdadî gotî arif ew e kat kîş amanî daye wekî avê rengê wî ite detin.